Şerfedîne dînê me ye, şerfedîne dînê me ye, şerfedîne dînê me ye, ewa taca serê me ye, ew roniya çavê me ye, ew roniya çavê me ye. Merheba temaşevanên me yê hêja û bi rûmet. Em îro li Mîdyatê ne, nav gelê Ezîdixanan e. Weke hûn jî zanin ku îro Çarşema Sor gelê Ezîdixan li Mîdyatê pîroz dikin û gelek cihan hatin em bêjin ji Ewropayê, ji Almanyayê, ji Fînlandayê û her wiha li cihê cuda cuda tev hatine îro bira cejna xwe pîroz dikin. Em ji nêrînên wan, nirxên wan vî rojê ji bo wan tê çi watê em ê bînin ser ekranên we. Kerem kin em bi hev re bişopînin. Rojeka xweş e, em têne dejna xwe, em têne xweşê vê derê gelekî xweş e. Hûn çi dikin mesela li vir e? Em hêka sor dikê, em tişta dikê, tînêne vê derê û zaroka tîne vir kêfa wan tê gelekî xweş e îdê me ne. Hûn ji ku re hatin? Hûn ji vir in an jî hûn ji derve hatine? Na xwedê em ji era em ji Sîbayê hatin. Ji Şingal hatine vê derê. Ji bo vî rojê hûn ji wir hatin ev der ji gundê wê ye ne wisa? Ev wela ji gundê me ye. Baş em ji hatine vê derê gelekî xweş. Belê. Çima vî roja taybet em hûn cilê bergê xwe xwe dikin? Ew wata wî çi ye? Ê bi Xwedê bi adeta me ye. Ev roj ji me ne arî wela ev roj cenzî me li min cilkê spî min xwe bikin. Eh xweş dikin vê rojê hemû xwe dikin. Rojê îdê xwe xweş xwe dikin. Belê spas dikin sax bî. Mamo em nêrînê te bigirin tu ji bo vî rojê çi difikirî ji bo te tê çi watê? Berî her hemû tiştî hûn xêrhatina we dikin û ez vê îdê li çend êzidiyê vê derê vê miletê û vê dera hemê bê firq û cudayî li hemû we pîrozî dikim. Vê çarşema a sor, çarşema a serê salê ya, çarşema nîsanê ya li hemû êzidiya li hemû miletî ez pîrozî dikim û xêrhatina we jî dikim û ev weke bîjê ev rojeke bi hesab e. Ev yanî wextê ku erd kemilî, erd xemilî, kesk û sor û zer û kulîlko wê wilo hatin vê cî em van hêka jî em li wî rengî em weke bîjê em sor û kesk û zer û wan em dikin wek teqalîdên me ne weke bîjê bi adeta ola me ye û û xêrhatina we dikim ser sera ser çava hatin. Bêjin kelecan an jî coşek çawa li ser we heye hûn ji kur hatin û dema ku ev vî rojê ên dema nehatiye hûn amadekariyekî çawa dikin? Xwedê em em xelkê Şingalê ne vêca ev der jî ve sê çar sal em li vê derê ne firq nake çi Şingal bê çi ev der bê ev jî weke bû bû weke welatê me weke ciyê me ve çar sal em li vê derê ne û xêrhatina wan jî dikin û ew jî mesela alîkar in me re ciwamêr in yanî em gelekê pêk xweş in yanî bê firq û cidayî yanî em hev re îda dikin em hev re xêr û şera dikin her tiştekî mesela weke teqalîdê me weke teqalîdê wan em hev reyna û spas ser çav. Cejna dîsa pîroz be em spas. Ser serê min ser çavê min gelekê xêr. Gelekî ji bo me rojek muhûm e. Em ji Ewropa hatina, em 4000 kîlometre hatina ji bo wî heyda xwe hatina, ji bo wî zarokê xwe, kurtira xwe, zarok bi helimine bê bi heyra me li Ewropa mezin bûna, em wê didin ber wan. Zanê rebena niza li wir bûna. Rast e dayê ev ya edet kî we ye em bêjin çand kî we ye. Bav û kala wexta em gundê ava bû, gundê ava bû jî ma çêkir. Ma çêk em çûn ber ziyaretê de hol û zirna bi kêf. Dewa min vî çaxî got bihar, kemilî, çîçek, gul gerek me jî vê çarşemê çêkira. Me tihî jî nakir. Gerek me ti îş nekira, em bihatina, me çêkira û em bihatina. Timî em çûna wê dê jî em hatên vê derê. Belê dayî îja te gote di cîhanê de rengê tevahî em digirin, em bi ser hêka û ew dikin. Rengê wexta dinya ber nabe kulî, çîça, geya. Em jî va hêka wî rengî çêkin. Tu bînê çîçek sor hana keska na şînan, em jî hêkê xwe li wî rengî çêkin. Cilê te jî wisa kesk e. Cilê min jê kurdî ne rast e, xweşik in. Erê gerek em cilê wilo kurdî xweşik xwe kin, em wilo wek kurdra xwe xwe kin, a em hedeta xwe terk nekin. Saeta we jî xwe ser çavê me. Sax bî cejna dîsa pîroz be. Ser çavê me digar wê te maç kin. Dayî ser çavê me. Tu ji kur hatî, tu ji bo vî rojê çi difikirî? Em ji Batmanê hatine, em Çarşema Sor tevayiya Kurdistanê tevî pîroz dikin. Em civakê de weke olekê em serwaneka ji bêyan kam hatine ji vir heta wir em pîroz dikin serwaneka. Ferqa me waneka ji hevdî tune yanî em cudayî em tev na hevdî de jiyanekê dişopînin. Te got ez ne Ezîdî mîn Ezîdî me lê feqet tu niha li ba Ezîdiya yanî tu dibêjî gel tevahî yek e ne wisa? Gel tevahî yek e. Her çar parçeyê Kurdistanê yek in û em yanî em misilman in. Em ferqa me waneka ji hevdî tune. Însan ber pêşî însan be wekî dî em tev eynê ne. Em gelek spasiya we jî dikin û ser çava ser sera re hatin. Ji Tabii em jî spas dikin cejna we. Spas xweş. Ya gelê Kurdistanê tevî çarşema sor dîsan pîroz dikin bi xêr hatin. Îda we pîroz be. Sax bî spas dayê here bî. Sax bî. Em bêjin tu ji bo vî rojê çi difikirî, ji bo te tê çi watê? Ê wela em çi difikirin? Em barişê dixwazin. Em weke heviyê dixwazin. Em dixwazin barişek li dinyayê rast bibe. Miletê hefs û zîndana xelas bibe. Amîn. Û em heval tev li hevdî rûnên her miletê qenc. Em tev bi neysan bi hev re bi hev re barişekê bixwazin û serketinê bixwazin. Tu ji vir î an jî tu ji derve hatî? Tu ji Batmanê hatî? Erê ji Batmanê hatime. Çima tu hatî mesela ev der ev ev coşek çi ye? Îda me em hatin. Em jî îda we ye ne wisa? Îda me teva ye. Hûn her hebên û serketin ji me teva re bî. Dixwazim ez vê çarşemba sor wek tev pîroz kim. Miletê hatî çarşemba me Bi dil û can em li miletê xwe pîroz kin. Ay em jî pîroz dikin gelek spas dikin. Tu ji kir hatî, tu ji bo vî rojê karî ji me çi bêjî? Xwedê em ev 40 salê me em li Almanya ne, em jî kê ji torê wan in. Mentîqa geliyê sora wan in û em jî 40 salê me em li Almanya. Tu ji bo vî rojê hatî bira? Em ji bo vê rojê hatine û ev 40 salê me em li wir in rast e qalbê me li wir e lê rihê me li welatê me ye û çiqas sal heyd û erefatê xwe çarşemba sor em tên welatê xwe. Axa em Qedis. Cê ev çandekî çawa ye, edetkî çawa ye li ser we ye? Yanî hûn ji zarokê xwe, torinê xwe jî hûn ew dikin yanî hûn dibêjin ev çanda me ye hûn wan jî tînin van deran? Tebî em em ji zarokê xwe ji neviyê xwe re bêjin em bê bi çarşembe. Niha rasta li Ewropa jî bê çilo li vê dê şayî heye li wir jî heye. Ebe li vê dê hê zengîntir e, kêfxweştir e ser ku ev der welatê me ye, axa bav û kalê me ye. Bi hezarê salan ne min û mehniya xeberê me ev heyd û çêkirina bav û kalê me bi hezarê hezarê sala ev ew hiştina û me jî hiştiya em ê nûjen bikin heta ji me bê û em kurd tila xwe ji bîr nakin û em spas dikin ji bo miletê xwe yê kurd tev de û miletê Tirkiyê xwedê kêfkê bikê nav dinyayê tev de û û aşîtîkê bikê nav wan wek bira heme tev ew bibin. Em hêvîdar in ji Xwedayê dilovan û ji milyaketê Çarşemba Sor. We spas dikim ji bo we. Em jî spas dikin deste ramîsin. Dayê em bêjin ji bo çarşema sor hûn cilê bergê xwe yê wisa ê bi çanda xwe xwe dikin. Ew mena wî çi ye? Mena wê cilê a bêaşîtî ye. Ev cilê da dapîr û bê bi hezarê sal ev cilê me ne. Gerek em ji bîr nekin ez van destê xwe çêkim. Belê tu bi destê xwe çêdikî. Ez destê xwe çêkim ev jî kê libsê me yê Êzîdiya ye. Ê dapîrê me bi hezarê sala ye gerek em ji bîr nekin. A. Gelek li te hatiye, tu gelek xweşik bî û em dîsa dibên cejna we pîroz be. Spas ji bo we spas. Em gelkî kêfxweş in ji bo we. Cejna we pîroz be. Ya we jî pîroz be. Hûn çawa in? Kelecanek çawa li ser we heye? Heycana ya min cara pêşî ye, heycana min zêde ye. Tu ji ku re hatî wisa? Ez ji Almanya hatime. Piştî 35 salan. Ev roj ji bo tê çi watê tu ji bo vê rojê karî bêjî çi? Ji bo me gelekî rojeke yanî pêşketî em gelekî di vê rojê em mezin dibin. Ya. Em bêjin mesela ev qoliya te, ev hêkê hûn çê dikin, ev cil û bergê we ji bo tê çi menê? Menayeke xweş e rastî kêfeke xweş e. Ya kultura me yê. Ya. Gelek spas dikin sax bî. Dayê tu ji me çi dibêjî? Ji bo vî rojê tu karî. Xêr hatî ser çava hatî. Ez vê cejna çarşemba sor bi tûnê miletê Êzîdî pîroz kim. Ê li Ewropa, ê li vê welêt, ê dervî welêt hemû we pîrozî kim û ev cejn ji bo miletê Êzîdî gelkî cejnik pîroz a. Çarşemba serê Nîsanê tê mehna sala nû a. Vekirina gul û bihar û çîçeka ya gelkî ji me re deyêrlî ya, deyêrê wê gelkî heye. Hûn ji kur hatin vira? Ji Almanya hatina. Ay dema ku în natin vira em bêjin hûn amadekariyekî çawa dikin ji bo vî rojê? Hûn zar û zêçê xwe komê evdû dikin û hûn çawa dikin mesela? Ê wele ji berê de beriya wextê em li welêt Me malbat tev digihanda hev ema çûna çiya. Mal wê dê cejna xwe pîrozî kir. Malbat malbat xurûb xurûb ema gihana hev û me cejna xwe pîrozî kir. Heynî bi vê rewşê me pîrozî kir heynî halo. Bes wilo xweşiya hingî zêde zêde hebû. Erê lê dîsa elhemdullah baş e. Miletê me hemû tê gihê hev. Em cejna xwe bi hev re pîrozî kin. Gelkî em kêfxweş in û em vî miletê ku hatiya vê cejna çarşemba sor em hemû em ser serê xwe qebûl kin em bêjin ev cejn li we hemû pîrozî bê. Sax bî dîsa. Xweşiyê bîne welatê me înşellah. Sax bî em jî dîsa. Cejna bi hev re pîrozî bikin. Gelek spas. Dayê merheba ji te re noşî can be. Bi xêr hatin, ser çav hatin. Ser û çav, ser çavê me û bavê me tiştê xerîboka hatina. Ya îro cejna me ya çarşembe çarşemba sor heyra tawisî meleka em ber girt ketîna. Ya we jî û ya gundê bavê me jî Wê Zîdxan tev pîroz bê û ya tiştê miriya. Tu karî piçeke ji bo vî rojê ji me vî rojê vekî, vî rojê ji bo tê çi watê, girîngbûniya wî çi ye? Ev Xwedê keçam ji roja Xwedê em dana orta Tawisî Melek hatiya xwe berdayê herdana di vê mehê de kesk û sor û zer û tev xemilan Em berketîna em heyra wî çêkin. Spas dikin sax bî. Spas boyî we jî û ser çava hatin. Cejna we dîsa pîroz be destê te re. An el we jî pîroz be el we jî. Merheba ji te jî cejna te jî pîroz be. Ser çava hatin. Xwedê îro cejna me Êzîdî ye ya çarşemba sor a. Ev rojik mitaîqa, ev rojik şerdê wê hena mecbûr çarşemba sor pîroz bibê. Ev rojik wilo atibê a a tarîxî ya. A zemanê bav û kala da ev ev çarşembe wa çêkirin. Ema ne halo xweş. Ne halo xweş niha xweşî ya. A hêk a hêk çêkirin. A çokala danîna gulîçe çêkirin ev bûn. Ê niha dinya xweşî ye keçam. Fêkî heye, tatlî hene, beqlewa heye, her tişt heye. A marsa hene, kursî hene, her tişt heye. Berê tiştê wisa tune bû he? Nebû. Hûn çawa dikirin berê? Ê berê wilo hat malê xwe çêkin der û cîran zaroka çûn. Hûn dîsa dihatin ba hevdu? Ama o wisa em bêjin cejnikî mezin tune bû. Erê na dejna halo mezin û kursî û marsa û heqa milet li hev nake hev. Lê der û cîran û gundî a li hev gerihan û zarok li heyrê û gulîça şekir û gulîça gerihan. A dew ser miriya. A çûn ser miriyê xwe. Û rehma Xwedê li mîriya temama bê û li ser çava hatin û gelkî şêx û pîrê me zanin va tarîxa. A hema teke zanim ev heyr çê bê. Gelek spas dikin deste re min. Ji te jî merheba, cejna te pîroz be. Tu karî ji bo vî rojê bê çê? Ser çava hatin. Çarşemba serê Nîsanê çarşembik fadil a. Her sal vî çaqî de wek îro pîroz kin û ev miletê hatiya vê dê miletê kurmanc tev ser çava hat û li hemû pîroz kin û tiştê miletê Êzîdxanê û bi rastî em ji Elmanya hatina. Lê ez dixwazim viya pirsim çanda Êzîdxana de çi heye? Mesela ji bo îro hûn çi amade dikin? Ji bo îro em amade kin hêka. Şêkir, çokolata, pasta, kulîça, tişt û miştê wilo pez çênabe rastî. Goşt çênabe lê wekî din wek we mişta got tiştê hazir çêbê û we dîsa hemû tiştê Êzîdxanê pîroz kim û silav û rêz ji bo we hemû. Gelek spas dikin sax bî. Şerfedîna û dînê me yo Şerfedîna û dînê me Şerfedîna û dînê me yo Şerfedîna û dînê me Ew roniya çavê me yo Ew roniya çavê me yo. Dilê te sax be, tu ji kur hatî? Ez ji Iraqê. Tu jî ji Iraqê hatî. Ez ji bo vî rojê hatî. Erê em ji bo vê rojê. Min vê didin. Ka hûn behsa ev destê xwe dikirin ev ya tu karî ew ka wî ji me bêjî. Viya çi ye yanî? Ya batimziyê. Çi ye? Ya batimziyê. Çi dibe? Yani erê. Wilo ye yanî. Êzîdî ew se ne wisa? Erê. Ama hinekî jî yê we goş şert bikin li xwe dikin. Belê temaşevanên hêja, me niha nirxên Êzîdixana girt, em bêjin girîngbûniya vî rojê ji me piçek vekirin, ji bo wan tê çi watê ji me vekirin. Li vira jî kom bûn, em bêjin xwarina xwe, hêkê xwe tevahî belav kirin ji gel. Niha jî em ê berjêrê jêrê bibin, li wira jî dawet û dîlana wan em ê bînin ser ekranên we, kerem kin em bi hev re biçin. Ev çarşemba Nîsanê li miletê me hemiçkî tevayî pîroz bê. Ji wan bi xêr û xweşî bê ji dinyayê re. Xweşî bikeve dinyayê em hemû jî di nav de. Sawbî spas dayê û ji bo vî rojê girîngbûniya vî rojê wateya vî rojê tu karî ji me piçek vekî tu şikur hatî amadekariya we çawa dibe? Em berê li vê derê bûn. Em derbasî Ewropa bûn. Ev 40 salê me em li Ewropa ne. Em li Ewropa jiyan kin. Ev çarşemba Nîsanê di Nîsanê îro şevî dê yekê yekê mihê bû di hesabê me de. Ew bê 14 em bê yek. Ev roj Dinya kesk bê, dinya xweş bê, dinya nû bê, nûjena dinya ya. Halo em vê roja çarşembê em pîroz kin, em hêkê xwe sor kîn ji bo na dinya wek hêkekê ya. Ew hêk ew rojê mecbûr em wê hêkê em çêkin û em bixemilînin. Bê 47 xemilê em wê hêkê xwe jî xemilînin û em vê çarşemba xwe çêkin. Salê heta bi salê min li hêviya vê çarşembê bînin. Te got ez ji Ewropayê me, tu her sal tê ev der? Em her sal têne vê derê lê wextê ku înkanê me nebe em li wê de jî wek vê derê salonin em pîroz kin. Ewra ji salon digirin wisa pîroz. Li wê de jî pîroziya xwe kin. Bê min li we çawa em li. Yanî çanda we çi bes e hûn li Ewropayê jî li vir jî berdewam dikin. Berdewamiya wê ya. Ku em tên vê dê jî em heynî wilo berdewamiya wê çêkin. Serkeftin cejna pîroz be. Ser çava di bariya we jî. Ser çava. Merheba ji te re. Merheba Tu çawanî ev coşek mezin li vir heye tu viya çawa dibînî? Heta milat û çarşemba nîsanê hemil îsanî pîroz bê û hemî miletî ev roj ya hemî miletî ye û sa carî pîroz bê û her sal vî çaxî milet bike. Tu ji kir hatî wisa? Em xwê hebin. Em xwê hebin. Ser çava. Û ser çavê me hatî ser serê me xirab. Sax bî cejna pîroz be dîsa. Îşte û hazira jî qurbana we çava. Roja we gelekî bi xêr be. Îro çarşema serê Nîsanê em hatine Bacinê û ev çarşema serê Nîsanê li Êzîdxanê tevî pîroz be û Xwedê miradê keç û kurê wan ser navê Tawusî melek bike û Îsanê hatî bîrê tev xêr hatiye û ser çava hatiye. Ê bi Xwedê ev dara divê dara mirada ye. Wa benik pê vekirine. Ê mirada ye. Ne mirada mirovek hebe û re benik girê dide. Benik girê dide di haş xwe û zarokê xwe û mala xwe re dike ji wê yekê. Belê. Erê. Spas dikim. Sağ. We re jî û bi xêr hatin. Ji tiştê mêvana re, ji tiştê dost û hevala re hemû xêr hatine ser çavatê me. Silav û rêz û şabaşa. Em ji xwe em xelkê Şingalê ne. Em vê eydê li miletê xwe hemû ka pîrozî dikin. Em dixwazin eyda xêr û xweşiyê bê li her însanekî êzîdî û li her însanekî yê xêrxwaz. Her însanekî însaniyet li dilê wî de hebe. Em dixwazin em xêrê jî re dixwazin. Em dibêjin ev roja tekwîna erdê ye. Vê rojê erd kewinî. Vê rojê melekê Xwedê weke degîş dibe, ev sal degîş dibe dikeve dikeve destê yekî dîtirê weke çilo tu bê mesûlekî li bêt degîşkirin eyn moleta wî xilas dibe dikeve em dikeve destê melekekî dîtirê melekê Xwedê ne û melekê Xwedê vê ber vê salê weke sala xêr û xweşiyê bê vî agirî ji dinyayê vemirînê. Van herba bi sekinînê li ser însaniyetê em rojeke xweş e li ba me roja çarşema serê salê ye. Hûn her sal tên ev der ne wisa? Şa em her sal tên erê em par jî hatin em çend salê me li vê derê qediyan em têne vê derê bi rastî a. Ji bo vî rojê kelecanek çawa li ser de heye tu karî ji bo vî rojê bêjî tê tu ciwan î ev jî çanda kî we ye tu karî ser viya bêjî çi? Ez îda çend êzdiya hemûka pîroz dikim li vir li Iraqê li Ewropa hemûkê em vê cejnê em her sal tên van kulîlkê nîsanê vê sohir vê xweşik xwelkê me hatiye tu jî gît bînî. Tu jî ji derve hatiye ne wisa? Erê ji Iraqê me. Erê. Erê. Belê ev çandê tu çawa hîn bû em bêjin bavê te kalê te ew hînê te kire tu çawa fêr kirî çarşema sor tiştek wisa ye? Bav û kalên me jî got nema em çûna heca xwe jî li heca me jî hebû kitabê me jî hebûn ji me re gotin her yek weke ji piçûktaya xwe ve dielimê wisa ji dê û bavê xwe erê dûra mezinê xwe yî dîtir jî wilo.